Digel berdewamiya qeyranên niha li Herêma Kurdistanê ku bo demê zêdetir ji du salan e ev qeyrane li herêmê peyda bûyn, bûyne cihê bêumêdiya welatiyan û bêzar kirîne. Welatî jî dibêjin me çi hêvî û umêd bo çareserkirina qeyrana nemayne. Em hêviyê ji hikûmeta Kurdistanê dikin berê xwe bide van belengaza vê alemê, alem yanî ratib nîne, qîrana yanî bi tir guhê xwe yanî yanî vê bişerî bike, vê alemê bike xelkê Kurdistanê ew jî hemû yanî ev qîraniye gelekê bi zehmet e. Nefit giran bîye yanî wek bijî se'r nefit baş e yanî bes pêwîstî bi wê şefafiyetêk hebêt, însafêk hebêt li بەدەستهێنانی داهات و دابەشکردنی و شەفافیەتێک و هیوادارین ئینشاءاللە بگەشتنە ئامانج و لایەنە سیاسیەکان و و تەمەناش دەکەین ئینشاءاللە لەبەرئەوەی خەلکی ئێمە زۆر نەهامەتی دیتیە بەڕاستی دا نا هین ئەوە نییە ئەی خەلکە وا تووشی ئەی ئەی کێشە بێت و ئەی نەهامەتیە بەڕاستی. هەروەسا دibêjin nakokiyên siyasî di navbera part û layenên herêmê egerên serekî yên peydabûna qeyranan e û ew tiştên van qeyrana bi du mehî bînin eger wan bivêt. Pîte pêk ve jiyanek, em hemî pêk ve can û serferaz û aştî bijîn. Egerê xorabtir egerê qeyrana çi ye yanî? Xwedê qeyran hindî ev layanêt me nebine êk dê her qeyran bît û heger bigehine êk îşala dê çê bît. Yê me bi xwe ne. Me bi xwe ne. Bila ser me bi xwe ne. Eger qeyran heke qeyran nîne. Qeyran nîne bo çî? Qeyran nîne bes em ê dikeyne qeyran. Em ê dikeyne qeyran. Em xwe dikeyne qeyran çinku egera serekî em xwe ne. Em em kî rêberên me ne. Rêberên me ne. Rêberên me ne. Heke wekî qeyran şeab xwe pêşmerge xwe çi ji bo nayê te gotin.